Merheba ji we re hûn di xêr û xweşiyê de bin. Her xwardinê me felafel e û jê me helepe xweştir e. Û lê sêrtin manê hûn zanibin çi dikevî heta wano yanê qemrandî dertê û pir xweş dertê. Berê giya 800 gram nok me nerm kiribî 24 saeta. Yani 800 gram piştî me nerm kirî taban. Û pîvazek orta û çar tane sîr û em ê li makîneyê bêrxin ya feramê xwe direj dimeşe taban. Me xelis kir şîndo vir dikevtî çûçik xwe me kirê û kevçe nîvik çûçik dîsa kemûn. Û sê kevçe kizbere. Qiyasê me herkî bi kevçê çayê yanê. Û nîv kevçe qerebîber. Û nîv kevçe soda ya karbonat sodyum. Û du zarf xemîrê geto bikin powder. Û em ê kosek av têkinê. Kosê we bil ne pir mezin be. Û dîsa wedî pir rambiyê bara hûn kanin wek kevçîk di du ort têkinê dîsa wê bimeşe. Yani qiswasiz bin bara na feşlê yani. Ê û naka em ê dest bi qewrandinê bikin. Zêt me pir germ kiriye. Û em ê naka bêtûnî çêkin. Hesabê qolbê we mezin e ya çûçik e. Û em ê wano kemiyo kano rind têkinê. Ne bêrde pir bin û ne hindik bin felafel. Û noka em ê sekin nav do ê sûr bîne em ê derxin. Yani pir qemrindî dertê û xweşin e. Û hana em ê hevîrê xwe kî temam bikin biqewrînin. Ku we xwest û kê yanê qismekî ji hêvî rokin û kanin rokin bes karbonet û bîkin bawder mekinê. Yani hewa bi berî qewrindinê gerek têkevnê. Mef'ûlê xwe derê dereng diket. Û sekin çû qemrindî hesegê qemrindinê çû dertê. Akî tamê gendî jî pir xweş e. Û naka em ê sosê tehînê çêkin. Em ê dehe kevçe ê xwardinê mês têkinê. Û nîv kose tehînê. Û xwe em ê têkinê wek nîv kevçe çayê û bi kêfê we taban dixwazin şortir be ya kêmtir be adî ye. Qoling derket taban ekîd yanê bes most û tehînê. Em ê noko nîv kose av têkinê û dîsa gitişî rind tebev dikin. Hano sosê me pir rind bî, ne meşê ji wana qulingtir bê, ne ji wana randtir bê. Û li vê derê me enwaê xudra pirûr kiriye û tirşo jî debkê fêya in çi hez dikin û kon têkinê. Ehêlnê kelentî jî dikime pir bêr xweş dibe. Em ê felafel nav nêmkin. Û em ê tehînê têkine. Û tirşiyê lifta jî. Û pelê nanê hişîn. Û tirşiya xeyara. Honaka em ê becanê sor jî têkine. Û bextenîzî hûr kirî. Ez ê xwe xudra pir tê de jî hez dikim, bi kêfî we ye û karin xudrê gêndê kêmtir bikin û xweyê me pê wer kir û hûrkê simoqê û kunciyê reş û hebê tilberekê û hêlnê kelindî jî û noka em ê dirîmê xwe hênin ser hev. Û dixwazin di ortê re qut bikin, dixwazin taban dirîmê xwe tîme bixwin. Û lê sêr kin manzarê dirîmê pir kîbar e û taban xidrê tê de yanê muxezî ye û dirîm jî pir xweş e. Û ku we vîdeo eciband ji me re îştîrak çêkin û like jî lêxin destî xwe û ceres jî tefîl kin. Hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bay bay.